Doktor Mihemed Arif Elî me. Ez bi xwe ji gundî Tenûzê girêdayî Girê Spî ye. Ez jiyana xwe zarokatiyê li gund derbas kir. Paşê ez em çûne li Girê Spî me li wir îdadiya xwe temam kir. Ji nehan û dehan û yanzdan em çûme Reqayê. Paşê ez bekelorê ez em çûne Helebê, me Heleb temam kir. Piştî wê jiyana me xurbetî dest pê kir. Min çû xwendina xwe yê tixtorî min li li Cezayirê temam kir. Min bi xwe ez xirîcî Camî Cezayirê me yanî di halî tixtoriyê de yanî di tixtoriya giştî de yanî general de. Dawiyê em piştî wê ez hatim vegeriyam Sûrî vegeriyam Rojava. Min dest bi îxtîsasê xwe yê radyolojî kir di 2010an de. 2010an hetanî hetanî destpêka em bêjin krîzya Sûriyê dest pê kir. Ez heta wê demê ez bi li Sûriyê îxtîsasê xwe îxtîsasê xwe dikir. Li Humsê bûm û her salê dawî jî ez li Helebê bûm. Em malbateke ji neh kesan in, xwişk û biran in yanî. Malbata me tevahî li gund rabû. Vê dawiyê em li Helebê, nîvî malbatê li Helebê bû, nîvî malbatê jî li gund bû. Li gund temam kirin. Em çar birayê ji dayikekê bûn yanî. Bavê me di du xwestibûn. Pênc birayê min din hebûn. Ji ew ne ji ê me çûk in yanî. Birayekî min şehîd ket li Eyn Îsê 2019 de. Û birayekî min din wî jî wefat kir, ew jî li ser kar bû, wefat kir li derva. Birayê min a din jî niha gê li Reqayê dîminin. Piştî ku Girê Spî û gund hate dagirkirin ji çetên girêdayî dewleta Tirk. Niha tevayî malbat li ew ye, tevayî malbat li li Reqayê dîmnê. Ez tenê li vir im, li Kobanê mam. Ji ber ku ez bi xwe jiyana min vegera Rojava li Kobanê dest pê kir. Ez berî berî va em bê şoreşa 19 Têrmehê û berî krîza li Sûrî giştî ku çêbû ez tim li derva bûm. 2014 de wexta ku Girê Spî wê demê dîsa bin destê çetê DAIŞ de bû. Em malbat wê çaxê li Kobanê bû. Kobanê hate dorpêçkirin belkî têbîra wê ye di sê haliyan de halê me çaran jî dewleta Tirk bû. Astengî pir hatin ketine bajêr di halê em bêjin di beşê xwe de em bêjin di halê kêmbûn û tixtoran û çi derfetên gerek ji ji çiştê sihî re û ji nexweşxanan re û ji malzeme û alavên tenduristî re yanî ez li derve bûm ez wê çixê li Tûnis bûm min tedrîbatê xwe dikirin. Yanî ez yanî em bêjim ez wek ey malbateke Kurd, malbateke Kobanî, erê em Girê Spî ne, em Girê Spî, Kurdî Girê Spî, em xwedî min Kobanî yanî. Ez malbateke ey malbateke Kurdek Kurd yanî astengî me pir bûn. Yani em bi çi rengî pir bûn? Te dî zor û zehmetî yanî zor û zehmetî jiyanê hebûn. Yanî belê tiştên siyasî bi zor û zehmetî me jiyanê hebûn. Em demê ku em heta ku diçûn yanî em bêjin ku em kê herin Girê Spî ku bajêr em kê bixwîne heta ku em ji gund herine ser riyan heta ku em bisekin ya basek were ya wê şere tirzîn hebûn tirzînek were ku belkî me xwe re rokê em herin zehmetî wanî bû. Yani em diçûn mesela em bêjin em. Yek caran çar xort bûn, yek caran pênc xort bûn, yek caran şeş xort bûn. Me xanê xurfake tene dibir, xanêkî tene dibir, odak dibir. Em di wê odayê de jiyana me di wê odayê de bû gî şiştûn û vexwarin û xwarina me û raketina me û xwendina me di wê odê de bû. Me zehmetî wergiwanî bû yanî kesekî me wala malê me em bêjin hîro li bajêr tune ne em herin. Me çû her sê xorta, çar xorta, pênc xorta xaneyekî xwe digirt yanî. Zehmetî hebû yanî ji Girê Spî de hetanî jî Reqayê, hetanî Helebê tim zehmetiya jiyanê hebû ji me re. Yanî em dihatin heta ku me xercî xwe yî înakê ji mal dibir ya xercî xwe yî di înyan dibir em digihîştine nîvî mehê me cî de me teqle Burgur dikir, teqre dimis dikir û teqre hêkon pîvaza me derbas dikir. Wanî bû yani jiyana me xwe wanî bû yani. Bes jiyaneke erê zehmet bû, bes jiyaneke xweş bû ji ber ku yani te dî di wê demê me de em bêjin di ê cîlê me de eweke niçêbû ku yani Kurda çi çi derfetên xwe hebûn malê Kurd didana zorê xwe ku bixwinin. Yani em yek ji cîlê belkî cîlek berî me dest pê kir xwend. Em jî cîlê didiyan bûn. Wê çaxê Kurda dest pê kir hine kanibûn zorê xwe bişandana bişandan. Berê hebûn kêm kêm bûn. Tenê di nêv malbatên zêde zengîn de hebûn. Zêde zêde ku derfetê wan hebûn kanibûn. Zor û zehmetiyê din wextê ku em meselan bi taybetî jiyana min e reqê, xwendina min e reqê tê bîra min e. Ku em ji tu di sefê di sefê me de di refê me de em em ji tu yanî em pênc şeş kurd de tenê bûn. Du ew kurdana jî ji tu em asteng dikirin. Yanî wextê ku demê ku tu dinêrî her dem fetrakê dinêrî wê em daxistana bi me re bigotana ka hûn kê nebine behsî ye. Gerek hûn bibine behsî wê elematê we zêde bibine. Vaya va dema va tiştana pir hebûn yanî vana zor li me dibû. Yan ku î nedibû behsî tu dinê tim astangî jê re çêdikir. Yani yek ji tiştan tê bîrî min e dir û ji îda cejna Nêrûzê re man bana me me kirin em dûrî heft kes bûn heşt kes bûn. Kurd bûn li Reqê. Bona me kirin got binêre cejna Newrûzê tê ye yan Eid el Um tê ye gerek hûn pê îhtîfal nebin û hûn kê rê rojê Newrûzê erê li mekteb tune ye em bêjin dibistana we tune bes hûn kê şevê Newrûzê werin li li vê dibistanê û hûn kê wekî heres bisekine em Kurd. Çima bisekinin? Got hûn û em bêjin heresî ku kê li ew ê rûnê got mana ku kesek vay kes ne kes ne ku dixwazin tevlihevî çêkin werin aran vêxin mana kesek aran li hindî dibistanê we vê nexin. Yani kesê Kurd a. Yani kê me Kurdan jî pêş dibistanekê. Wergo jî me re deng dike paş tewlê rûniştiye muderebê eskerî ye û di maçê xwe jî wanî ser tewlê danî em biçûk in em sefê nehan bû dehan bûn. Yanî me dikê bin tirsê ye ku em werin herasetê çi bikin, herasetê dibistanê bikin belkî ku yekî Kurd hîro nê arekî li nêzîkî dibistanê vê nexê. Yanî astangî wanî pir bûn. Te dî di dema behsê de 25 elam zêde didane behsiyan. Î ku ne behsî tim astangî bi rengî vî rengî çêdikirin. Bes wê çaxê yanî hereketê Kurd bi şekil am yanî tu yanî partiyên me te dî em fêrî me bi dizî xwe fêrî Kurdî dikir. Me yek yekî me yek tê bîra min e yanî Sirûdê ey Reqîb dest min ket. Em sefê 11 bûn li ewê bûn li Helebê bûn. Sirûd dest min ket min çû cem mektebaka Kurd min pelgek bû. Min nusxe taba kir, min dizî min da hevalê xwe yê Kurd e, em bêjin ji Kobanê, ji Efrînê, ji ewê. Û her yekî min dida yekî digot va çi heyran me de min derva min de. Yanî yanî me kar newanî me dikir. Germayiya di vir de hebû yanî. Û yanî em vegerin bêjin yanî tu ku de diçûyî tim tim yanî tu astengî didî, tim bi çavekî te dinihêrîn Tu kurdî tu kêm î. Yanî va renga hebû em pir jî aciz bûn. Te dî em kurd xuya bûn yanî him di dengkirinê me de him di di nêvê me de him di em bêjin di cî dayikbûnê me em xuya bûn di nêv wana de. Tim acizî ji me re çêdikirin. Bi taybetî jî menatiqê em bêjin nolê Girê Spî û Reqê bi taybetî me zehmet. Berî berî şoreşa 19 Têrmehê ez li derva bûm. Li em bêjin li bajarê Tûnis bûm. Berî êrîşa li ser Kobanî bi taybetî bi berî wê bi di meha min biryara xwe stand ku ez vegerime Kobanî. Kobanî wê demê dorpêçkirî bû. Ji sê haliyan de dorpêçkirî bû, ji DAIŞ'ê û ji Cêş El Hur û ji haliyê çaran jî dewleta Tirk bû. Bi temamî dorpêçkirî bû. Ez vegeriyama Kobanî ji ber ku beşê min de ez radyolog im, di beşê min de kesek tune bû. Kesek tixtor tune bûn radyolog. Ez vegeriyam min biryara xwe stand ku ez li vir bim. Piştî em bêjin gundê min jî çû yanî ew jî hate dagirkirin yanî bin destê çetan bûn Girê Spî. Em hatin piştî hatine vir me hîn dest bi kar nekirê piştî demeke biçûk ew êrîşa ku li ser Kobanê dest pê kir. Kobanî zor û zehmetî hebû yanî kesekî ji derva were ne ku wekî kesekî berê di hundir bajîr de rûniştî. Ez hatim yanî kerebe tune bû. Av peyda dibû erê bes kerebe tune bû. Mazot û benzîn û em bêjin ew jî pir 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 kêm bûn. Yanî Kobanê kete zor û zehmetiyake, kete dorpêçiyake mezin te dî ji çar haliyan de bû. Zor û zehmetî li jiyana Jiyana ku em ji derve vegeriyan jiyana li vir zor û zehmetiyake mezin hebû. Lê yanî armancê ku em ji sebî wê hatine, ji bo wê hatine armanceke em li vê meseleyê nedifikirîn. Wextê her ku me karekî xwe dikir, her ku me xizmeteke xwe di halî tenduristî de dikir ku me bes me zanibû ku em ji milet re xizmet dikin û milet nema ku ku em bêjin bi rengekî neyî fermî derbasa ti deran bibe bes ku xwe Heleb û Şamê û nizam ti derengê sebî nexweşiya ke wê şerê ew ji me re serkeftineke mezin bû. Yani em bi wanî kêfxweş dibûn. Heya ku em bêjin êrîşa ku dest pê kir li dijî Kobanê ji halî DAIŞ de û haliyekî din wê şerê Ceyş El Hur ew jî wê halî wê jî dest pê kir. Zor û zehmetî her ku çûn zêde bûn. Dorpêçkirin her ku çû zêde bû li ser Kobanê. Heta panzî meha neha 2014 de wê çaxê êrîşa mezin ji halî Girê Spî de dest pê kir, ji halî milê me yê Cirin de dest pê kir û dest pê kir birîndarê me pir bûn. Rojane birîndar û şehîd dest pê kir. Heya ku me nexweşxaneyê Kobanê wê çaxê didibûn, nexweşxana Elûş bû li vir û nexweşxana Emel bû. Her nexweşxaneyê me yawaş yawaş me nexweşxaneyê me vala bûn. Me em mecbûr bûn me nexweş nexweşxaneyê xwe boş kirin. Ji ber ku êrîş li wê çaxê li ser ew ê bûn. Hatine ser yanî tu bar tedî yanî davitne nexweşxanan davitne em bêjin cî hesas ku bê ku milet derkeve ji Kobanê. Yani wê çaxê zehmetiya ku hate li ser me gî. Wê çaxê mecbûr bûn avê şûnê me yanî êrîş hîn berî berî ku gîşte derdorê Kobanî yanî me li vir ji xwe re nuqte girt vê derê bû. Em bijin piranî tixtor û tixtor û bijîşkên Kobanê û çi temrîd bû çi ew bû tevahî em gî hatine li vir û me karê xwe dest pê kir. Vir de çi çêbû bi me re? Yanî her ku çû Şer nêzîkî bajêr bû. Êrîş yanî em bêjin topbarkirin hate hate li ser bajêr bi xwe, hate ser nexweşxanan. Nexweşa me, nexweşxana me Emelê te dî ji kar derket. Nexweşxana me a li vir ortê bajêr Elûş ji kar derket. Em mecbûr bûn karê me gî li vir bûn. Piştî ku êrîş dema ku êrîş ser ku niva gîşte bajêr mecbûr bûn milet kesên sîvîl yawaş yawaş derketin wekî wan gelek Tixtorê me jî derketin, gelek temrîdê me jî derketin. Yawaş yawaş gîj ew ê derketin. Ji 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 bajêr derketin. Kes yawaş yawaş gîj bajêr derketin. Vir da grûpek ji tixtora ma biryar hate standin ku heger kî kî kanê yanî kanê bi me re temam kê ji bo ku em bêjin birîndarê xwe rakê. Wê çaxê wê demê tê bîra min e me got ji bo ewlehiyên Kesên sivîl, ewlehîn tixtorê me û ewê me gerek em xwe bi sê grûpan bikin. Me xwe wê çaxê wê demê me xwe bi sê grûpa kir. Kesên ku dixwestin li vir bin. Me xwe bi sê grûpa kir ku ku her grûpek çar roja bimîne, rojê çaran jî derbas bê dîsa were grûpê din şûnê wî kar bike. Cara yekemîn e ez bi wî rengî ez dibînim. Yanî piştî ku şer gihîşte bajêr yanî tiştekî ne normal bû. Yanî him ji birîndara, him ji şehîda, him ji hestên miletî ku sîvîlî ku dihatin tevlî tevlî şer dibûn. Hesteke bilind bû. Zûr zehmetî pir bû bes lê coş jî pir bû. Milet nedixwest dest dev ji axa xwe berdê. Yanî bi rastî dema pêşî yanî em bêjin wê çaxê kesê me yê Rojava hîn nikan bi xwe bi me gihîştan dana. Kesê me yê Kurd e Bakur û Başûr û Rojhilat û kesî nikan bi xwe me gihîştan da. Lê kesên Kobanî Xortên Kobanî bi dehan bi rojane bi dehan tedî tevlê tevlê dibûn. Gelek wan nedixwestin ji bajêr derkevin. Bes lê şehîd bi jimareke pir re mezin bûn. Me nikanibûn me nikanibû emeliyatê mezin bikira, tiştî mezin bikira. Di vê vê xanî de di vir de tenê me birîndarê yanî Karê biçûk dikir. Bes tiştî îsafî dikir ku min me birîndarê xwe xelas kira. Yanî ez kesekî beşê min ne karê birîndarî bû, kesê dirûnê bû, em bêjin cerahî bû. Dîsa jî min me kar me karê wergayî jî dikir. Pir cara em bi saetan diman ku em kê bes ji vir bibine deriyê derbas halî bakur kine. Bi saetan hikûmeta Tirk qapi venedikir. Yanî tê bîrî min e rojeke tenê, rojeke tenê ji roja piştî ku milê me yî em bijîn îzahê hate şikênandin û li vir jî ketine hêlê hêlê kaniyê me 76 birîndar derbas kir. 76. Ez jimarê şehîda ji wê rojê ez nizanim. Yanî ew rojeke tenê bû. Yanî gihîşte saet yekî dudî bi şev û şexê em ser ku rûniştin em hene dûr xwe dinihêrine ku em em çi karî dikine. Tirs jî hebû. Em bêj tirs tune bû na. Çend rojî sifteh tirs hebû. Yanî yek ji tiştên ku di balê min de tim di bala min de ye ji bala min narê. Wê şexê erebê me jî li vir bûn. Me erebê xwe jî vê sahê sekinandibû. Saet dûrî bû yekî şev min çû ez ez çûm erebê de roketim. Me got em çikê îstîrahet bikin. Em roketin. Me dî dengî hawna ker bû, dengî ew ê ker bû, me got em rakevin. Hew her sê rojê sifteh bûn ku ketinekî. Em tirsê me tim tim ino em dijmin megê. Ne em şehîd bikevin na. Tim te dî ew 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 tirsê ku DAIŞ çêkiribû bi serîqutkirinê û girtinê û tezîbê em tim di wa de di wê wê tirsê de bûn. Bi taybetî yanî sê çar rojên pêşî û îna pêşî yanî zehmetî di wir de bû. Zehmetiya mezin. Yanî saetekî şev ez me dî hevalê min yanî kesê lê dixe camê lê dixe yekî min ji xew radikêye. Wexta ku min dengê camê bihîst ez berî dengê wî bibîzim te dî bi êsîn re çêdibe bi saniyakê de êsîn re pir tişt çêdibin. Ez ji xew re nebûm. Hîn di xew de me min got şalê şalê min bikujin. Fikra min bê ku DAIŞ xê xelas DAIŞ gihîşte min lê dixêye. Min got şalê min bikujin bi min bes min negire. Talî dengê hevalê xwe bû, stirabû got birîndar pir bû. Yanî wanî bû. Bi rastî yanî ku rewşa şer bi vî rengî bû yanî. Yanî pir caran til til derve rûniştiye yek caran moral bilind dibû hevalê me hebûn tembûr lê dixistin. Me. Em sazê xwe dikirine tembûra tu dinêrî hawin kete xwar. Ber me ket em e biriviyan. Yanî yek car ez tenê birîndar bûm, birîndariyeke çûk bû binigî min de. Ew jî ez ji ber hawinê riviyam. Ez li vir birîndar bûm. Ez riviyam ketime xwarê. Ne ku eno şezî li min ket. Ez birîndar nebûm di şergî de. Heta şerê qêpi de yanî ê derî de yanî em e têda bûn bes em birîndar nebûn. Erî kuluk ser me de hat ew hat ez birîndar nebûm. Bi vî rengî bû yanî. Bûyerê ku li vir çêbûyî bi vî rengî bûn. Sîvîlê min gelek kêm wan li hêlê hêlê xerbî. Pir cara em me zor û zehmetî didî di dermanan de em kişt û birîndarê xwe derman bikin, em em kişt û sîvîlan dermanan pêgînin. Û te dî hinek sîvîl me hêlê li vir ma hêlek jî hêlê Tirşeîrê ma. Em em pir asteng dibûn yanî. Yanî meha sifteh bi rastî meha sifteh astengî pir e pir bû. Bes lê morale bilind bû. Moral bi çi rengî bilind bû? Demê ku şervan dihat, şervan dihat digihîşte me, wextê ku yek ji me nas dikir yan em didîn grûpek heye ji tixtora, digot tixtor hûn hîn li vir in. Moralê wî bilind bû. Ew moral bû. Ew ji me re pir moral bû. Yanî berê belê karê me yî tenduristî, wextê şervan dihat û vedigeriya şer, Di dinê pir caran birîndarî xwe sivik bû yan birîndarî xwe dixwast rojekê, di roja, sê roja, çar roja bibînê, di dinê rê digot na, sîroma xwe çet kir. Yanî ava ava hewşa bi rastî wellah tê bîrê min e şervana pir caran ku çavê me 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 nedî li vir tenê va va her du xaneyê me hebû me me birîndarê xwe dikirin yekî ya bi kêfî me ya bi zorê me wê wê bûçana yê ji xwe ser dîwê re çekê re vegeriyana şer. Bi vî rengî hebû. Yanî bi vî rengî hebû. Yek ji bûyerên Şehîd Surxûn hebû. Yek ji birîndariya wê hat bi milê xwe de mermî xwaribû. Doktorê me yê di vir de mayî yek ji cerrahê me Doktor Mihemed Ehmed bû. Wî bir tedî dijî re dûr Gerek yani milê xwe de xwarê birîndarê xwe nêçûçike. Nêçûke ebeden. Piştî 4-5 saeta got ez kê veger. Me got nameşê tu vegerî got ez kê veger. Bi zorê vegeriye şer. Vegeriye şer veger vemegere me şande vî vir vî vir nêv cî birîndara du xorfê me tenê birînd cî birîndara hebûn. Roja din bû Ez bawer dikim roja din bû. Me dî careke din hat. Me got hat tu hatî birîna xwe binêrî kaş tu got na doktor ez dîsa birîndar im. Êcarê nigê xwe. Yanî wanî bû. Yanî bi rastî yanî yanî tiştê ku bûyerê li Kobanê çê dibûn nakeve. Tu nikanî yanî bi rastî tu nikanî lê bifikirî bi çi rengî bûn. Berxwedaniya Kobanê bi baweriyê min de Ew hêzên di hundir hêz û baweriya di hundir şervan û miletê Kurd de ê tevayî miletê Kurd ku rojane piştî em bêjin piştî taybet piştî mehakê meh nîvekê şev şev ên yek ji bira yek jî birayê min î şehîd şehîd Xalid Kutê ew ya navî birê kesên derbasa hundir Kobanê dibûn bi şev Derbas dibûn wana nav yazî dikirin. Ew ya bû Mamoste Ehmed Şêxo bû wana bûn. Enwer Misli bû. Wana kesên karê sîvîl dikirin nav yazî dikirin yanî. Kesên derbasa hundir Kobanê dibûn. Tê birî min e yanî rojane çel pênceh xort derbasa hundir Kobanê dibûn. Bi taybetî piştî ku em bêjin ku Yanî ku em gihîştine baweriya ke ku Kobarê nema bikeve û nakeve. Çima? Yanî xelas şer kete bajêr, ew li şûn, ew li derekê, em li derekê, pir cara em pêşta darin, ew pêşta tên. Erê em li vir bûn, yanî dawiyê me em ji vir çûn. Em ji vir çûn me nikanibû em li vir me berdewam kira ji ber ku ewna gihîştine li vir. Yanî li vir bînayeteke çar tabqa hebû. Dest me dabû Paşê ewna ketine yekî dest me çû. Êrîş bi rengekî qenas mubaşer karê li vir xista. Em mecbûr bûn em ji vir çûn, em her du çûne halî xerbî yanî roj avayî ew ê derî. Me li wir her du nuqta xwe nik kir. Û li vir jî te dî ser qebdê digotin bavêjin. Bavêjin tibbiye tibbiye iqsifu tibbiye bi erebî digotin iqsifu tibbiye yani tim digotin heger ku nuqtê wan a tibbî bikeve ya tixtor bikevin wê moralê wan bişkine. Tim ewna jî em bêjin DAIŞ dibe vê ewê de bû yanî. Pir cara tu dinêrî tiştek tune bes davitine ciyê tenduristiyê. Cî nuqta me tibî. Keşif dibû me mecbûr me me guhêrê yanî me mecbûr man em hê biçina hêlê hêlê din yanî. Bi vî rengî bû yanî şerê Kobanî bi vî rengî bû yanî hêza milet, baweriya milet, qeweta milet ew ya Kobanî hîşt ku ser nigan bimîne. Û Kobanî bi rastî yanî em niha bikin nekin navî Kobanî yanî wê hîşt ku hîro ew ya em bêjin nuqta esasî bê ji ber şoreşa nozdeh tirmehê dest pê bike yawaş yawaş fere bibe û dagirkirina çeteyên DAIŞ bi têk biçe yanî. Hetanî em bêjin Reqayê, hetanî Dêrê, Bahozê û li wê derê. Ji ber ku Kobanê hîşt ku cara yekemîn e, Kobanê hîşt ku her çar parçeyê Kurdistanê dîsa bibin yek. Yanî em nabêjin di halî milê siyasî de, milê siyasî de jî gelek gav hatine avitin lê heta milê civakî de. Yanî hîro yek ji şervanên tê bîrê min e hat şev bû derbasî Kobanê bû Kurdê me yî rojhilatî bû. Got Kobanê kanî. Hatî Kobanê nizanê ku me got tu li Kobanê. Got Kobanê kanî. Nema li cem e nema. Got min bibine şer. Bi vî rengî bû. Dihat derbasa Kobanê dibûn wexta xwe silavê tune bûn. Wexta xwe rûnin tiştekî bixwin û vexwin tune. Digot ka min bibine şer. Yekûn kesekî sivîl bû. Rojhilatî ye, hatiye ew jî kê ciyê xwe vê berxwedanê de bigire. Ew jî dixwaze ew jî dixwaze yanî yanî erkê ku li ser milê wî dikeve dinihêrê Kurd têne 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 koçberkirine, tezîbkirine, qetilkirine ew jî kê rola xwe bibe. Yani Kobanî wanî bû. Kobanî bû ji ji Kurda re û ji alemê re bû newatek, ji bû bingehek didî dijî terorekê. Yani ne dijî DAIŞ tenê, te dî pişt li pişt DAIŞ kes ne hebûn yanî kes ne dijî Kurdan hebûn. Kobanî bû yanî Kobanî bû newatek dijî dijî vê terora ku dijî li Kurd çêkiribûn yanî. Bi vî rengî yanî. Yanî tiştê ku ez nikanim nikanim ji bîr bikim. Yanî yek tiştê ku tê bîrî min ku der destpêka dorpêçkirinê de destpêka şerê ku li ser bajêr yanî ez yanî wê dema ku em em li vir bûn û em gihîştine astekê em kê malbatê xwe derxin. A tewre zehmet bi rastî vaya bû. Yanî me biryar xwe stand ku em li vir bin. Em mecbûr bûn em herin malbatê xwe derxin. Yanî min çûn malbata xwe derxist. Min wê çaxê milet sivîl em bêjin ji hêlê şerqê Kobanê û xerbê Kobanê em bêjin rojhilat û rojavayê Kobanê re di şûn çêbûn miletê de sekînî û derbas bû. Yanî min çû min çû me diya min e li vir bû û zarê birê min bûn. Kesê yanî wê çawa kurê birê min di şer de bû, birayê min di şer de bû. Lê me xwest ku em kesên yanî em bêjin ne di şer de kesên sivîlê ku çeka ranake diya min e, qîza birayê min e, jina birayê min e. Bi rastî yanî ew lehza ku wexta ku min deşa anê kir û anê hêsir Hêsrê xwe dihatin û qîzî birayê min hêsrê xwe dihatin û qîzî birayê min zanibû yanî ez ez darime yanî şer ew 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 tewre giran bû cem min ku min dî çiqas zarî û jin û kal û pîr û li wê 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 rojê ecaj pir bû pir ecaja ku dimanek rabû em piştû miletekî temam pê xwe dêlîne em dûre Dûre bajar bajîr dikevine. Em vedigerine bajî re belkî ku em kanibin bêlînin şervanên me ber xwe bidin li Kobanê dijî va va terora ku li me çêdibî. Kesên viqas dewlet jî li paş va teroran in. Ew yek ji lehzeyê ku ji wextên ku ji bîr nabin di balê min de. Yanî ew ya yek ji zehmetî ye. Şerê Kobanê di tedî berxwedaniya Kobanê di kete zivistanê heya zivistanê dirêj kir heya meha yeka tev tev da hebû. Yek ji tiştê ku ku tê bîra min e wextê şervan dihat yekcara heft roja, heşt roja, deh roja nikobû ji mewzî xwe derketa. Ku digihîşte cem me yanî em mecbûr in wa cilana, wa çekana jî dînin. Ya çek tev hev ji ji avê û gemarê û xwî û celbê temam di nav celbê de tedî di mewziyan de bûn. Ya ji xwînê û ji ji hawinan û ji ji derban em kê mecbûr binêrin ka la ka li kêrê birîndar e û ne birîndar. Em wextê ku me pêlavê wan datinî bi rastî ez karim bêjim piranî wana pir cara te pêlav datinî te gore ji nigan datinî laş wallah laş bi gora re dihat. Di avê de maye avê de maye laş vî re çerm çerm gora re dihat. Yani wextê ku te ew şervana didî tiştek pêş çavê te li vê dinê ne nedima. Yani berxwedana Kobanê hebûn û tunebûn bû. Yani erê ji Kurdan gira lê kesê ku bi çavê xwe dî bi rastî hebûn û tunebûn bû. Yani ez yek ji kesên ku ez ji derve hatim li Kobanê mam ez piştî piştî tiştê serkeftina li Kobanê çêbû û ez ji Kobanê derneketim. Ez heta venegeriyame gundê xwe. Ez venegeriyame Girê Spî. Malbat tev da vegeriya. Ez erê ez cî qut nebû. Bes ez nikobû vegeriyama. Ez piştî rizgarkirinê ew wala serkeftinê em bê xwe ne rizgar kirin bû ji ber ku Kobanê dagir nebû yanî Kobanê neket ku rizgar bibe. Ez çûm derva, 20 roja ez çûme derva, mu'temerê derva hebûn, tiştine semînerine derva me me çêkirin li Ewropa. Ez 20 roja mam ez vegeriyam yanî. Ez ez bes tenê min çûm semîner ji ber ku yanî bi rastî yanî yekî cihê xwe vê berxwedaniyê de girt ez bawer nakim ku anibe dûrî Kobanê îş bike. Dûrî Rojava bi taybetî dûrî Kobanê jiyana xwe bibîne, xwe bibîne jiyaneke ni ji xwe re çêke yanî. Vaya bû yanî Kobanê sembol sembola yekbûn Kurd û bû bingeha şoreşa nozdî tirmehê heta va serkeftinên niha me dîne li Rojavayê Kurdistanê, li Rojavayê û bi taybet û bi taybetî Rojava erê lê bes lê li her çar parçeyê Kurdistanê hîro Kobanê ciyekî ne ji Kurdistan ji Kurda re çêkir û ji dîrokê û pêşeroja Kurda re çêkir. Hem ji dîrok hem ji pêşeroja Kurda re çêkir. Yanî piştî em bijin ciyê me yî nuqta me yeke yekê ew bû hate keşifkirin ji aliyê dijmin de û piranî hawin ser me de dihatin em mecbûr bûn em werine vir. Me ciyê xwe li vir girt û di vir de girt. Dîsa me karê me me karê xwe yî em bêjin tenduristî kir. Di vir de yanî zor û zehmetî wê çaxê bîtir bû. Bi çi rengî bîtir bû? Tevî dagirkerên DAIŞ'ê yanî li vir derî ye ew gihîştine nêzî me em bêjin tiştekî hindik heta carekê didiya gihîştine vê diwêrê diwêrê mê Keracê li vir du taxa jêr da gihîştinekî yani yek ji bûyerên ku bi rastî ji bala min narê rojekê em saet 11 şev em em birçî bûn em birçî bûn nan nemabû. Li vir hevalê me ew jî ê karên sivîl dikirin. Mamoste em bêjin Ehmed Şêxo bû, mamoste Ferhan Hec Îs bû û Enwer Mislim bû, birayê min Xalid bû, Şehîd Xalid bû. Ez hatim, min got nan cem we tune? Got na. Yanî kesên ku em berê nas dikir de li vê bînayê tê de bûn. Got na. Got cem me jî tune. Mamoste Ehmed got ew e. Got zanî lojîstîka me berê du tax du şaran li vir e. Tu dixwazî em her wûnin. Hevala got na merin û herin û qenas hene û me got em birçîne em kê herne. Em rê ketin ez û wî. Em çûn kê ji lojîstîkê lojîstîkê kevin me xwe berda hundir taban ne nan bû semûn bûn. Semûnê eşk hebûn wê fetra dorpêçkirinê ji me re hatin û erk li wir daman me lojîstîk li wir terikan ji ber ku şer zêde bû. Em hatin me kîsekî kîsekî xwe dî î semûna. Me wûnin tevî semûn e xerab nabin yanî bes çay de ke ya avê de ke tê xwarin. Em me kîsê xwe kire dest xwe em kê şito şarayê qut kine me dî qenas ser serî me re li dîwêr ket. Me cî de xwe çekire erdê. Me xwe çekire erdê û em hev re dibêjine kîs ber me de kîs ber me de. Em honî kîsê xwe pê xwe koç dikin. Me me mirov ji bîr kiriye. Em difikirin ştu ştu wî kîsî nîn xweyînin. Yanî bi rastî yanî berxwedaniya Kobanê bi vî rengî bû. Yanî em gihîştine astekê tu li xwe nafikirî, tu li mirinê nafikirî, tu difikirî gerek tu hebî, gerek tu ser bikevî. Serkeftin ku ne hîro ye siba ye, ne siba ye disba ye. Yanî em gihîştine wê bawerî. Wê bawerî. Yanî demê ku tu şervan dibînî moralê şervîn, şervanê te yî bilind e, tu bi xwe moralê te bilind dibe. Tu bi xwe tiştekî nema difikirî. Tu nema difikirî. Şervan tê, tu kê şervan cem xwe bigirî ye birîndar e, tu dinêrî bi zorê vedigerê şer. Tirs namînî. Yanî bi rastî yanî tirs û xof tim ew ew rojên destpêkê bûn. Yani em kes ne sivîl ser xwe deng dikin, em ne ser şervanan deng dikin. Piştî wê yanî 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 tirs namînê. Demê ku tu dibînî ye ku hîro keç û xortên Kurd ji çar parçî Kurdistanê û ji her derî em bijin Rojava rojane derbasî hindir Kobanê dibine û kes ne sîvîl in ji bo cihê xwe bigirin û ji bo bi va şervanan re bin û mumkin e geleke wan cara yekê ye çekê radikê û derbasî cebhan dibe derbasî şer dibe ye bi rastî wê çaxê tu zanî yanî yanî Kobanî tiştekî ne di jiyana berxwedanî û ked û keda Kurda de çêkir. Yanî ne tenê wek berê em bêjin partî bûn yan wek berê kes ne xwe tenzîm kiribûn, rêxistin kirîbûn û bi karên em bêjin siyasî re dibûn yan karê eskerî re dibûn na. Di berxwedaniya Kobanî de tiştekî ni di jiyana di jiyana Kurdan û tekoşîna Kurdan de çêbû. Yanî tiştê ku li vir çêbûyî ez ez bawer dikim yek jî dixwestin dixwestin nuqta tu bixin. Tevcîra nuqta tu bî bikin. Yanî Tirka û DAIŞ'ê tim çavê xwe li kur bûn. li derî bûn. Tim di ba di heta di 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 axaftinê xwe de ê ku dijî Kurda derdiketin û dijî vê berxwedaniyê derdiketin digotin heger ku hîro derî bikeve wê Kobanê bikeve. Yanî di şerê derî de Yani tiştekî ne normal bû. Zêde meftuh bû ku derî ji wan re vebe û erebe dewleteke nûlê nûlê Tirka ku kanibin kanibin derî vekin rengekî normal ji çeteyên wekî DAIŞ re derbasî vir bûn hat teqemîn vir çêkir. Yani dewleteke wekî Tirka Nikanê sînorê xwe biparêzê. Ekîd ne wisa ye. Yanî sînor hate vekirin. Yanî berê sînor vedikirin ji bo ku kesên DAIŞ'ê û lojîstîkê DAIŞ'ê derbas bê. Di şerê derî de, di berxwedaniya derî de, deriyê Kobanî di bawerî me de yanî tiştek nema pêş dewleta Tirk tenê tiştê xwe dawî bû. Rê ji wan re vekir bi erebeyê xwe û bi bi eskerê xwe derî temamî ji wan re vekir. DAIŞ derbasî halî wan bû, ji halî wan re êrîşî Kobanê kir ji ber ku nikanbûn derî bistandana. Ewa wan a dawî vaya bû. Û tevî wî hawî dîsa şervanên me serketin yanî nikanbû Tirka tiştek bikira. Em bêjin roja serkeftina dawî ku îlan bibe me xwest ku em em derkevin. Şervana te dî tim ji bo ewlehiyê me nehiştin em derkevin ji nuqteyê xwe. Em misir bûn ku em derkevin em her miştenûr bibînin. Yani tê bîra min em teve cilê em bêjin tibî bûn. Ez gihîştime Yani tê bîra min em teve cilê tibî bûn em derketin em gihîştine nêzî miştenûr heval Masîro wê çaxê di ew berpirsiyarê di wê wê cebhê bû yanî. Got ka kuda Ew mumkîn e min got em doktor em kê derkevin ew ê. Derkevin miştenûr re bibînin. Got hîn rizgar nebê. Me got em zan rizgar nebê. Bes em kê herin. Çete li wir neman em kê miştenûr bibînin. Em kê Kobanê ji dûr da bibînin. Tê bîrê min ji min pirs kir û got tu kîjan doktor e? Min got ez doktor Mihemed Arif. A me ser qebdê hev re deng dikir me hev nedî. Ji ber ku qebda gîl ceme bûn yanî. Pir cara yanî yanî qebda em wan re dibûne alîkar kesî bi Fransî deng dikirin ya kesî bi Rûsî deng dikirin di nav DAIŞ de. Em bi bi hevala re dibûne alîkar me ji wan re werdigerande Kurdî. Qebdê ceme bû me pir cara bi hevala re deng dikir yanî. Me em zanû berpirsiyarê vê cebha şerqî heval Selah bû ê din heval Masîro bû. Gî gî tê em hegî ew dikir me me hev nedidî. Yani ewna nikom ji cebha derketan hev me hev bidiya. Got ha piştî piştî çar meha me hev dî ser çava doktor got derbas bihere bes dirêj meke tenê mişterû bibîne û vegere. Yani wexta ku ez rabûm me jor û min dî şervan ala YPK'ê û YPJ'ê hazir dikirin ji bo hildin li ser miştenûr ew ji bîra me narê. Yani Me dît ku ew hêviyên me, ew ew tiştê ku me em lê difikirîn hîro me dî hate cî. Serkeftin me dî xelas me dî. Em rabûne jor me dor xwe dinihêrî. Me li Kobanê dinihêrî, Kobanê sê ribî xwe li erdê bû. Lê nûlê ku dergûşekî di nav destî xwe kî. Di hindirî me de çêbû xelas me va dergûşa me kire hindirî xwe. Me kire nav destî xwe xelas. Kobanê bû a me ji nida. Yanî yek ji hestên ku em ji bîr nakin yanî vaya bû. Yanî tiştê ku ez dixwazim bêjim yanî piştî Kobanî û berxwedaniya Kobanî va tişta gî çêkir. Yanî em tim bi hêvî ne, em tim bi hêvî ne. Yanî berî ku em bi hêvî bin ji miletê xwe, em bi hêvî ne ji kesên berpirsiyar Ser ku niva ji ji kesên berpirsiyar li Kobanê û li dervayî Kobanê, li Rojava tevayî. Em qasî vê berxwedanî û xûnên viqas xûnî rijiyayî li ser axa Kobanê û li axa Rojava em derkevin. Bi çi rengî? Bi rastî yanî her kes di şûnê xwe de berpirsiyar be. Yanî astengiyan çê neke ji avakirinan re. Ji serkeftin re her kes bi rengekî teng li xwe nefikire, li milet bifikire. Yanî demê ku tu li Kobanê dinihêrî û vê demê tu dinihêrî, erê pêşketin hene bes ne layîqî hîn ne layîqî ew berxwedanî û wa xwînê ku li kedê li ser Kobanê hate rijandin. Yanî hîn pir Kobanê gerek e. Nameşe ku ez hîro hîro ez li ser ciyê xwe bim, karê xwe bim tenê li ser karê xwe dikim e fonê xwe distînim e. Na, nema. Em Kobanê gerek bimînê sembol. Heta ku bibîne sembol jî xizmetek jê re gerek e. Kesên berpirsiyar xwe bibînin berpirsiyarê Rojava ne tenê berpirsiyarê Kobanê. Hêviya min ew e ku Kobanê wek bû sembolek ji berxwedaniya Rojava re, Kobanê bibîne sembolek sembolekê û bikine sembolekê ji ji serkeftina Kurd re li Rojava tevayî. Gerek Kobanê zêdetir xizmet bibe ku em kanibin miletê xwe hîn û hîn vegerîne Kobanê.